Dem baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî me û heve ji van nî bû ve ji bo pêşkêşkirina bernameyê heve bi zelalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî dê li dûr wan gorankariya bît yên mawê borî de em bijîn kêmtiriş du sala evên ku di nava Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û Rêkxistinên Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û wan dam û dezgeha ewên Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê kirîn. Heman dem de dê em behsê wan hawkariya keyniyên Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê ku milê xwe daye ber bo kertê hikûmetê çi ji rêka xwendkara bo xwendkara bît yan kertê saxlemiyê bîtin yan jî kertên dî yên ku jiyana rojane pê ve girêdayî bîn. Di behsê wa pêngava keyn ew ê li Bexda havêtiye hatîne havêtin. Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê çend xwe li wa pêngavê di başî kiriye xwedan ku rûyê Kurd, rûyê Herêma Kurdistanê bi başî bête nîşandan yan em bêjîn heger çi nebît xirabtir lê nehêtin eva ku vê gavê gelek cara çêbît. Em dê behsê hindê jî keyn. Hikûmet, Hikûmeta Bexda û teşkîlkirina Hikûmeta Bexda û rolê Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê tê de. Dê behsê hin dikin. Çend em dê zivrîne ve peyva Xwedê jê razî cenabê Mam Celal ku hikûmet divêtin ya tewafuqî bîtin. Yanî hikûmeteka em bijîn hevgirtî bît, ne hikûmeteka zorîne bîtin. Çimku vê berî nûket Iraqê de em bijîn em bijîn piştî hilbijartinên pêşwexte çêbûyî wesata da diyar kirin ku dê hikûmeteka zorîne çêbît. Hikûmeta zorîne bo çî çênebû û rolê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê çendê giring bû, çendê giring e di çêkirina hikûmetekê de ku ya tewafeqî bîtin. Hejmareka dî ya pisyarên wekî va dê digel mamostayê zorberêz, mamosta Dêwalî Qumrî cêgirê Berpirsê Malbendê 4 yê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê hêne giftûgûkirin bi kerema xwe hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro ke bo bernamê bi zelalî. Her bijî spas bo te bo vê derfetê. Berî biçîne babetê xwe de navê Malbendê 4 ê Rêkxistina Duhok germtirîn pîrozbayiyê cejnê arastey Xelkê Herêma Kurdistanê û deverê di veqetiyayê di herêmê û hemî bisilmanê cîhanê dikeyn. Hêvî dixwazîn ev cejne bibite mayê aramî û pêkvejiyanê di nêvbera bisilmana û hemû ayînê dî li vê herêmê de û em bişên vê cejnê, vê cejna pîroz bikeyne hêvênek Bo pêkve jiyana hemî part û rêkxiraw û layenên siyasiyê kurdî û kurdistanî dîsa bibite handerek ku ew kêşêt helawîstiyê di nêvbera Bexda û herêmê de bihêne çareserkirin ji bo pêxemetî dabînkirina û mafêt xelkê Kurdistanê û bergirî kirin ji destkeftêt Herêma Kurdistanê de. Zor giring e. Mamosta. Em dê çîne nav pisyarên xwe de em dê behsê hindê kîn ku Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê dibîtin niş du sala wî yan em bijîn kêmtir çi pitir kêmtir pîçek dest bi hindek gorankariya kiriye. Egerên va gorankariya çi bûn yan jî çend fer e ku gorankarî dem bo demî bêne kirin? Carê destpêka me li ser dirûşmê Yeketî Niştîmanî Kurdistan kem bijî û kel bijî, kem bijî da gel bijî. Ev e sîstemê Yeketî Niştîmanî Kurdistan e û bîroke û bîrdoza cenabê Serok Mam Celal bûe ku daîmen Yeketî Niştîmanî Kurdistan, serkirdê Yeketî Niştîmanî Kurdistan, endamê Yeketî Niştîmanî Kurdistan kem bijît û serbilind bijît, giyanê xwe gorî xelkê Kurdistanê biket, gorî rêbaza pîroza kurdayetî biket ta ku xelkê Kurdistanê bişête bi aramî bijît. Li ser vê rêçka rast û dirist Yeketî Nîştîmanî Kurdistan nek carekê belku bi dehan car alayê xwe yê kesk di xwînê werkiriye. Qurbanî Êketî Nîştîmanî Kurdistan daye ji bi xatira destkeftêt nek tenê vê herêmê, belkû ji bi xatira destkeft û parastina hemî part û rêkxiraw û layenên siyasiyên her çar parçêt Kurdistanê de. Çunkî miletê Kurd bila destê xwe dande ser wijdana xwe ku bi çendîn cara welatê dewrûber gelek tiştên mezin gel Êketî Nîştîmanî Kurdistan gotine ji dema lojistî yan ya rastewxwe yan ya serbazî yan êketiyê bikine desthilat û hizba êkê di Herêma Kurdistanê de bi tenê êketî destberdarî hindek helwêsta bit beramber Bakur, beramber Rojava, beramber Rojhilat. Lê êketî ew hel nebijart belku rîbarê di xwînê dan ji pêxemetî ew helwêst bihêne parastin û wan helwêsta parêzin. Di vê qonaxa derbasbûyî de li ser vê bîroka cenabê Mam Celal û bîrdoza Êketî Niştîmanî Kurdistan û îdeolojiya Êketî Niştîmanî Kurdistan pêngava êkê dest pê kir seredanê di berêz Qubad Talebanî cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Bexda ku pitir 50 seredana Bo Bexda çût wextekê ne aram da ku barûdoxêt Iraqê bi şêweyekî giştî aram nebûn. Ji bilî ku westan neniyasiye û wextê xwe hemî ji xwe biriye û ji hizba xwe dûr keftiye, hemî gorî kire hindê ku bişêt her çi nebe tiştekê ji Bexda qenaetê Bexda biket ku tiştekî bo Herêma Kurdistanê virê biket bo bijêwa jiyana Mûçexorê di Herêma Kurdistanê bê ferq û cudayî di nêvbera hemî layenê siyasî de yan her mûçexorekê li ser Herêma Kurdistanê hebit heta ew mûçexor bit eke ji dezgayê emnî bit em nabêjîn dijî Êketî Niştîmanî Kurdistan belku eger rikaberê Êketî Niştîmanî Kurdistanê jî bit belam Êketî heta nek ber ser hestî heta daxilî hestî de hêz da xwe Hêz da xwe hemî kêmatî ser xwe qebîl kirin, mandîbûn, xitoret bi jiyana serkirdekê Yeketî Îjtîmalî Kurdistan, cêgirê serokê hikûmetê hemî tişt ser xwe qebîl kirin, fî sebîl bişêt tiştekî bi dest xwe ve bînêt bo vê herêmê. Ji encamê wan seredanê twîkirîn êk girjiyêt nêvbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta fîrderal da her çi nebit hatina sistkirin. Yanî her çi nebit bendkekê tund şiya sist ket. Qonaxa duê şiya bi wan seredanê xwe da gojmê 200 milyar dînarê heyvane hikûmeta Bexda bo herêmê dabîn kir ku ew bibite palpiştekê baş bişên mûçêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçêt mûçexûrêt xwe bidet ku ew ji êk ji wan destkefta bûye ku destkeftê di bîroka Mam Celal bûye ku me hemiya pêk ve taybetî cenabê kak Qubad û kak Bavil û serkirdên êketiyê destê xwe li ser sîngê xwe danaye û bo destkeftêt miletê Kurd û bo bergirîş Destkeftê Herêma Kurdistanê wesa em fêr kirîne ku her serî heta digehete kadirekê qaîdey destê me pêk ve hemiya li ser sîngê me bit beramberî her kesekî bîn em bişên xwe bû biçemînîn bo xizmet û destkefta xelkê Kurdistanê de û eger û eger tu wê qonaxê de nebî ji bi xatira destkeft û û bi xatira pêşveînan û bi xatira bergirîş mafê xelkê Kurdistanê Êketî Nîştîmanî Kurdistan her dem bû dijmin û dijminê di xelkê Kurdistanê şêr e li meydanê de her wextekê rabû ji xew şêreke û kes neşiya bidite ser wî şêrî de. Zor giring e. Mamosta em dê behsê va gorankariya kin yanî hindek gorankarî çêbûn Di van demên borî de dibîtin cihên gelek hestiyar bûn, yêd emnî bûn, yêd îdarî bûn heta dîmayê. Boçî yeketiyê ev gorankariyê kirin? Yan jî em bijîn çend fer e ev gorankariye dam û dezgahên hizbî de bêne kirin? Carê dîsa her ez li vegerime ve sîstemê Yeketî Niştîmanî Kurdistan wekî sîstemekê îlahî ye. Yanî em dê gelek cara bêjîn Xwedê Kerîm û Rehîm e. Xwedê sîstemê lêbûrdeyiyê heye. Belê. Xwedê gazî mirova dike dibêjit eger gunahêt hewe bigihene wekî Kurdî em dibêjîn ber perêt esmana bes hîn daxwaza êk lêborîna dirij min biken ez wan gunha hemiya dê ji nav bem û dê beramberî wan hin dîwan bo he xêra nivêsim. Êketî Nîştîmanî Kurdistan her destpêka dîroka damezrandina xwe de bîl hindê kiriye ve ku bîr û bûçûnê cuda cuda nav hizbê de tiştekê zorê rewa ye. Çunkî eger vê gavê tu ser rûyê erdî ji gojmê meselen 8 milyar mirova tu pencemûrê wan werbigirî tu êk mirov wekî yek nînin. Wextê pencemûrê 8 milyar mirova wekî yek nebin helbet mêşkê wan jî wekî yek nîne, bîroka wan jî wekî yek nîne. Lê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan em şên bêjîn bendkekê danandî ya gotiye kadirê xwe, ya gotiye xwe, ya gotiye îdeolojiya xwe heta vî bendkî xizmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê ye. Derbasbûn ji vî bendkî de tu yê azadî fermo tu bi xwe rêkxiravekê çêdikî, tu bi xwe hizbekê çêdikî, em dê piştevanê te jî bîn. Wekî Xwedê jê razî bit Newşîrwan Mistefa daxwaş Mam Celalî kirî belku bi êk car tenê de piteş 10 milyon dolara danê gotê fermo tu yê azadî te çi divê dabû te bikey te çi divêt lê gelek cara ser mistewayê rêkxirawê hizbeka siyasî grûpek kesekê çûy lîsteka çêkirî dî peşêman bûyne ve careka dî êketiye lêborî ve û gotî sîstemê me sîstemê lêbûrdeyî ye. Gelek mafê mafê şexsî yê mala Mam Celal yê xwarî. Heta gehiştiye xwîna mala wan. Belê Mam Celal di wî sîstemî de çunkî du sîstemê di jiyanê de heyîn. Ew sîstem gelek sîfatê di pêxembera de heyîn. Êk ji wan sîstema ew di pêxembera de sîstemê lêbûrdeyiyê ye. Çi cara pêxemberekî întîqam ji xelkê xwe nekiriye. Mam Celal jî ser wî sîstemî de çi cara întîqam nekiriye. Her dem ya hewl day, heta gehiştiye xwîna mala Mam Celalî destê hindeka vebit. Mam Celalî gotiye, Ew rojek bû çû, ev roke tu hawwelatiyekê Kurdistanê de ye û heker ez te te nebûrim, ez neşêm rêberê vî miletî bim. Ji ber hindê êketî çi car netirsiyaye. Yanî hesttirîn qonaxê di nexweşê di nav hizbê de ye, di nav herêmê de ye, di Iraqê de ku hindek layenê dî neşiyane kongira bikin, êketiyê kongire girêda. Êketiyê dîdar girêda. Êketî dest bi guherîna hestiyartirîn postê di xwe kir. Belê. Ji ber hindê. Yê emnî yanî. Belê belê hestî hest hesttirîn post ne postê hizbî ye belkû posteke emnî ye. Ew posta ku em dişeyên bêjîn riha riha serkirdayetî û binemal û em dişeyên bêjîn xanewada pîroz a cenabê Mam Celaliyê tê de. Riha reîsê hizbê ya tu wî postî de. Belê êketî çi ji xwe şindê sil nekiriye û şindê netirsaye jî li vêrê de, çunkî sîstemê hikûmraniyê di êketiyê de, bi daxewe em ê di Rojhelata Naverast de, wekû sîstemekê Ewropan, sîstemekê xerbî ye, rojavayî ye, çi cara serokê rojava, serokê welatekê Ewropî ji xwe netirsiyaye û siyarî paysiklekî yan çite baxçekî bo, çunkî tundû tîjî û tundrewî beramber xelkê xwe bi kar neynaye. Êketî jî çi cara tundrewî xaseten kesatiya cenabê Mam Celal û eve Serok Babil temen dirêj bit ew sîstem kar neyînaye. Her dem nav cemawerî de mûne li çayxana turîne xwe re li gel cemawerî de, li kaftirê turîne xwe re li gel cemawerî de yanî helqolawê di nav cerg û dilê di komelgeha komelgeha xwe ne. Ji ber hindê di bêpak in ku kes çilê naket dê di parastîne. Ji ber hindê hestiyartirîn postê emnî Hate alûgorpêkirin belkû nêzîktirîn kesê xwe dalayekî kesekê dî dana. Ji ber hindê postê hestiyar alûgorpê kir, eger ew ê guncayî nebit xizmeta xelkê Kurdistanê û êketî îjtîmaî Kurdistan nebit dê êkedî li cihê wî danin. Êkedî dane eger ew nebit dê êkedî danin. Heta serkirdayetiya êketiyê û kesayetiya Serok Bavil Bizanet ev mirovê henê di xizmeta xelkê Kurdistanê û Êketî Îjtîmaî Kurdistanê ye dihêlin eger ne eger parçe ji giyanê wî bit dê guharin. Meselen cêgirê Serok Erkan yê Wezareta Pêşmerge alûgor pê kir. Emîndarê Giştî alûgor pê kir. Nuke bername de heye çendîn fermandî diyê dezgayê emnî alûgor ra pê biket. Di fermanda giştî de alûgor pê hatin kirin. Erkana gelek ma cihê xwe jî de bîtin yanî delîva Gendaliyê derî va dest nepakî jî dirist bît ew jî hey çinku ser astê welatên pêşkeftî her çend sala xelkek tête bedil kirin yanî di kîş pile û postî de bît jî rastî. Carê em bi navê demokrasiyetê diaxivin. Belê belê. Û me divêt em Demokrasiyet vêt ya fi'lî bî. Bibîne hêvênê demokrasiyetê bo Rojhelata Naverast. Gelek cara bedaxewe, bedaxewe yanî cihê daxê ye me ya gotî em dê sîstemê xwe yê hikimraniyê veguhêzîne Bexda. Çunkî em demokratîxwaz în. Belê. Heta sala 2030 me hilbijartinê dikirîn, em ê bi navê demokratiyetê axivtîn, me perlemanekê danandî ku ew perleman bişêt pîroztirîn minber bişêt dengê xelkê Kurdistanê û corê hikûmraniya di Kurdistanê de nîşe xelkî bidîn bêjîne kerem kîn ev e em gel birayê xwe yê Kild û Aşûr û Mesîhiya em birayne li gel Êzdiya em birayne mafê her kesekî di vê rê de yê parastiye Erebê resen di vê herêmê de bi di mafê wî parastiye Erebekê dî bihête vê rê belkû Erebekê Iraqê neşêt pita welatekê Erebî dê derêxin belkî wextê tête Herêma Kurdistanê em wekû hawwelatiyekê Herêma Kurdistanê rêzê lê digirîn lê cihê daxê ye ku me viyay em sîstemê hikûmraniyê veguhêzîne Bexda, nûke vê gavê em yê dua û daxwazê bo hikûmraniya Bexda dikeyin. Yanî zor bedaxew e ku serkirdayetiya xelkê Kurdistanê ev pêhêngava çawaşekarî havêtî miletê me berev vê qonaxê birî ku ev rûke bo du lîtrêt benzînê em serê xwe bo dijminê xwe biçemînîn. Zor bedaxew e ez her car dibêjim hinde cara ez wextê Tête bîra min, bawer dike rondik çavê min têne xwarê. Hunermendekê wekî Tehsîn Tahay temenê xwe hemî gorî qeziya Kurdî kirî û Kurdistanî kirî û sirûdêt wî û stranêt wî wextê şoreşgerekê Kurd guhê xwe dayê axîng jê derdketine ji derve. Her çi nebit wextê dibêje tu. Şoreş serdestê hindek mirovê tu wekî wî tad nekirin rastî. Bîtin ewil li cihekê jî ba di nav şoreş jî neba bes wextê straneka wî peyveka wî dihate guhê xelkekê Her çi nebit ew strana ew strana digotî dersûka babê pilgere dersûka xwîn pilgere da bête yadgar da tola ji tola babê vekin ji dijminê dîn û har. Xudanê wê stranê ji ber kî ji destelatê revî. Ji ber destelata Kurdî revî. Yanî ew stran wextê di cergê Saddam Husênî de gotî, qurbanî dan, girtin da, îhane da. Baş e eke Tehsîn Taha ji ber berbirsiyatiyê û jiyana xwe çûba pa çawa hingê berî hingê dijiya? Çawa di nav dijminî de şiya bijiya, çawa neşiya di nav miletê xwe de bijî? Gelek cihê daxê ye. Yanî ev rûke em em wisa nîşa xelkî bihêne, nîşa xelkî danê. Me divêt ew dirûşmê Hikûmeta Herêma Kurdistanê sala 92 bilind kirî ku dirûşmekê fîdralî, ku dirûşmekê demokrasiyet û demokratî berqerar bit, em ser wî biçîn. Êketî Nîştîmanî Kurdistan heta vê gavê helgira xetîra wê bîrokê ye û Êketî Nîştîmanî Kurdistan eger qurbaniyê bi hemî êketiyê bidit, qurbaniyê bi demokratiyetê nadit. Nahêlit dîktatoriyet Di welatê Kurdistanê de berqerar kin. Eger eger giyanê êketiya hemiya heta digihete cenabê serokî, serok Bavil, heta digihete giyanê wî amade ye giyanê xwe qubar qurbanî azadî û demokratiya xelkê Kurdistanê biket. Ji ber hindê her wextekê Êketî Nîştîmanî Kurdistan ketiye di qonaxeka bin fişara herêmî yan navxweyî de li vêrê de neteweperestê Kurd, Şoreşgerêd Kurd, azadîxwazêd Kurd, demokratîxwazêd Kurd, milê xwe yê dayê milê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan nehêla Yeketî bikevin. Bo nimûne sala 2014 ku çendîn pîlanê derekî û navxwe ser Êketiyê hebûn ku Êketiyê ji nav biben lê hîmmeta azadîxwaza, demokratîxwaza, nîştimanperwera, kurdperwera hec Zaxo û heta tu xwe li Helepçe de yî û heta tu digiheye Kerkûka Qudsa Kurdistan û Xaneqîn û û heta tu digiheye wan erebêt neyêt şûfînî belku wan erebêt hest kir eger êketî lawaz bibit hikimranî di Iraqê hemiyê de dê hewsengî têk çit. Piştevan û piştgirî li êketiyê kir ew dengêt înandîn û kursiyêt êketiyê înandîn sala 2014 hemî layen bêhûş kirin û mendehûş kirin. Zor giring e. Mamosta ez dihême ser em bêjîn Pareyê Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê çinku gelek cara dihête behskirin ku Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê mûçeyî nadete xelkî yan pareyî nadete xelkî. Rexekê dî jî re tu dê bînî. Serkirdeyên Yekêtiyên wekî cenabê Kak Bavel yanî dê derkevîtin harîkariya geleka mezin a nexweşxana kiriye li hemî Herêma Kurdistanê xelkî çîtin Silêmaniyê çareseriya xwe çareseriyê wergirî. Rexekê dî re harîkariya wa xwendkara kiriye ewên ku bûyne gelek cara tadine ser cadê û nerazîbûna xwe diyar kir heta fişar jî li hikûmetê kir ku pitir harîkarî bête kirin. Yanî lêkvedan bo vê çi ye? Gelek cara mirov dê evê jî bînît xelkek dê bi xwe kete propaganda rexekê dî jî re tu dê eva dî bînî ku ev parê wisa yê Zebelahê tê teserif kirin li Dihokê, li Hewlêrê, li Bexda, li hemî cihên dî yên Iraqê ev rûkeyê çareseriyê li Silêmaniyê wergirt. Axir pa ev pare li kîrê têtin? Carê bersiva vê pirsiyarê pêşekî min bersiv da ku Êketî Nîştîmanî Kurdistan sîstemê kem jiyan û kel jiyan e. Sîstemê kem bijî ta gel bijî û gorîkirina alayê Êketî Nîştîmanî Kurdistan bo xizmeta xelkê Kurdistanê bî. Belê ew xwendkarê bedaxew e ku em dibêjîn sinorê kesk. Belê. Cê daxê ye. Yanî çunke Kurdistan ege me got ev e sinorê zer e, ev e sinorê kesk e, ev e sinorê sor e. Mamosta bibûre vê rê qewseka bi tenê de em boçî di nava Herêma Kurdistanê de vê deverê em bêjîn çi tiştê çêbî destekê derekî li pişt bes wextê kar li Silêmanî tête kirin niza destê derekî nayête guhê me û bînî zorbeya cara jî li wê rê Xirvebûn çêdibin, nerazîbûn çêdibin, xwepîşandan çêdibin bes kes nabiştê destekê derekî belku bilekis ew xelkê xirvebûn û nerazîbûn jî girî tête pêşwazîkirin û tête razîkirin. Bes vê rê heke du mirov lê kom bin destekê derekî yê li pişt me. Rast e carê êketî û cemawerê sinûrê desthilata êketiyê de wekî babek yê bi rehm gel zarokê dixwe. Yanî ji encamê wê rehma bab gel gelek zarokê xwe bi kar tînit. Heta digihete radekê hindê hindek ji wan zaroka hin ser da çine xwarê destê xwe bo babê xwe radikin. Ew cemawerê li bin desthilata êketiyê bi hemî bîr û bûçûna ve, bi hemî layena ve, bi îslamgerî û çep û rast ve wekî êketî wekî zarokê xwe bera xwe dide tê. Çavekê rehmê, destê zordariyê çi cara li gel bi kar neyînaye. Ji ber hindê heta hinde car geştiya wê qonaxê de ew cemawer destê xwe yê bo êketiyê dirêj kirî. Belam wextê destê xwe dirêj kirî tenya ne bo êketiyê dirêj kire, belku baregayê sercem part û layenê siyasî li wê deverê hatine sotin ser destê texekê em nabêjin xwendkaran, nexêr. Belku serdestê ajawe çi ya? Çunkî xwendkar wekû nêrgizekê ne di baxçê hemî welata û hemî hizba û hemî hikûmeta de. Xwendkar xwendkarê ivro ye, sinêlê ivro ye, zelamekê pêgeheştiyê sibahî û serkirdekê ayînde ye. Her welatekî xwendkarî dest daye raperînê bo nimûne Fransa, hikûmetê çûkê danandiye erdî. Ew hikmeta şûfînî ya Be'es Silêmanî di salê heştiyê de bi agir û asinî teamil gel xwendkarê Zankoa Silêmaniyê dikir, neşiyanê. Naçar bûn Zanko Silêmaniyê veguhast. Naçar bûn. Yanî tu neşê beramberî melayekî rawestî tu mizgeftê şwêrê bibey. Mucîze ye ev e. Saddam Husênî di wextê xwe de dabêjit Silêmanî şe'b se'b. Ev rûke Êketî Nîştîmanî Kurdistan bi çavekê hindê nazik yê bera xwe didetê, yê li pêş çavêt êketiyê, baregayêt êketiyê disojin, alaya êketiyê agirî berdinê ebed helwêstekî nahête wergirtin. Ev min gote te sîstemê êketiyê sîstemeke îlahî û lêbûrdeyî ye. Dibêjit belkî ev gencê henê sibahî evê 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 xirab evê têkder belkî sibahî dê bite mirovekî baş ev milete faydê jê bibîne. Eger me ew siza da wî, belkî kurekî paşî bibine dijminê di vî miletî. Berhindê ev sîstema bi kar tê. Dîsa êketî tu wêrê da her tiştekê hebit, şûle pindê nîne destê derekî tê de hebit. Hetmen destê derekiyê tê de heye. Vê çareser kin. Bizabit, êketî vê çareseriyê bigeriyê, divêt êka hûn bikit destê derekî neyête tê de. Havwelatiyê wê li wêrê çi divêt? Ewa divêt xizmetê bo bihête dabînkirin. Ewa neşiya dabînkin tu îslaha havwelatiyê xwe bikey. Havwelatiyê xwe çareser bikey ku havwelatî helwêstekê tund were negirin. Hav helwêstê helwêstê ciwamêraneyê xwendkaran. Dibite egerê hişyarkirina desthilatê ye. Wekî vê neqlê dîdarê de Kak Bavil gotî ez ewil aciz bûm got min got ev raperîn ev hel ev ev hel xwepîşandan têne kirinê bes got wextê xwendkar gel min rûniştê xwarê got min gotê ez ê çawa aciz im boçî berî min kewa eve nedikir boçî hûn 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 bêdeng bin hûn bêdeng bin hûn hûn serkirdayetiya miletê xwe û dewleta xwe hikimraniya desthilata xwe boçî hûn hûn hişyar nedikir heta bik hişyar kin. Ji ber hindê ew pêngava Yeketî Nîştîmanî Kurdistan havêtî ji bo xizmeta hestiyartirîn û bihêztirîn çîn ku çîna xwendkara ye, ew xwendkarî ji pêdivî nebû Yeketî Nîştîmanî Kurdistan wek ser milet Yeketiyê bit. Ev erkekê pîrozê ser milê her hikûmetekê ye ku bişêt ya pêdivî bo hawelatiyê xwe bikit bi taybetî Bo xwendkara biket, il hemî biwara da cihê cihê aramiya wî, xwendina wî, pêdiviyatiyêt wî, her tiştekê hebit pê eve ser milêt hikûmetê ye. Lê Êketî Niştîmanî Kurdistan bo agehdarî ku gelek îhtimal e dibêjin Êketî divêt hikûmetê bişkênit. Nexêr. Êketî wekî stîneka bi hêz e li ber sîngê hikûmeta Herêma Kurdistanê Bes vê hişyar bikin. Boçî? Çunkî şikestina hikûmeta Herêma Kurdistan gurzê gurçik bir dêv Êketî Nîştîmanî Kurdistan keve çunkî Êketî Nîştîmanî Kurdistan e helgirê alayê demokratiyetê ye. Êketî Nîştîmanî Kurdistan e helgirê projeyê xizmetguzarî ye. Êketî Nîştîmanî Kurdistan e ku di şoreşê de di çiyayê de pêşeng bû di bergiriyê ji axa Kurdistanê û lêdan û toqandina sengerê dijminî de. Êketî Nîştîmanî Kurdistan e evroke pêşeng e di helgirê alayê demokratiyetê û xizmetguzariyê de. Ji ber hindê êketiyê bîl hindê kireve ku ez bibime hêzek ya duê. Ya êkê milk milê hikmetê ve di hikmetê de hêzek e. Hêzeka duê bi kar bînim, hêzeka duê bi kar bînim, ew jî wekû hizb ku bişên pişkekê ji daxwazê xelkê Herêma Kurdistanê û xwendkarê zanko û peymangeha cêbecê kem da ser milêt hikmetê sivik bibit. Debayê hikmeta Herêma Kurdistanê bi serokê hikmetê û cêgirê hikmetê ve Spasnamek dava Mekteb Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan û kesayetiya Kak Bavil ku ew pêhêngav havetî nehêlaye her çi nebit cuzek ji hikûmetê em nabên bişkên belku wez'ê wê têk bidet. Bêhtir lekedar kir. Yan nearamiyekê di nav de peyda biket. Pêdiviya hikûmetê bersiveka ciwamêrane bi spasnamekê arasteyê Yeketî Niştimanî Kurdistan negot ba ev e destekê derekê di nav van tiştê de reverte yan ev e tedexuleke êketî di karê hikûmetê de diket. Nexêr belku êketî Tedexuleke wisa çareserkirinê bila hemî de tedexulê de çareserî ye bo layek bo beşek ji çareseriya kêşê di hikûmeta Herêma Kurdistanê û sivikkirina barekî ser milê hikûmetê û ji layekî dî ve fişarekê bêxite ser hikûmetê ku hikûmet xwe hişyar kir, pişkekê ji pêdiviyê di vê çîna xwendkaran bû dabîn kir. Ji ber hindê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan xwe ji sil nekiriye û milê xwe yê daye ber vê çînê. Sebaret kertê tenduristî bedaxewe. Gelek cara em dê gul Kesayetiyê pîroztirîn cih li Kurdistanê de ku perleman e, perlemantarek dibêjit, Wellahî sinorê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan parê dirist nevirê kiriye, ma em çi mecbûrîn ew nefta li Erbîlê tête firotin yan Zaxo tête firotin, ewî parey em bibîmkîn devê xelkê Silêmaniyê de. Baş e hevalê berêz. Tu mirovekî. Tu yê li ser pîroztirîn minber diaxivî. Axiftina te gelek mirov dê pê ser de çine xwarê. Gelek dê riq û kîne li wan peyda bin. Gelekê dî dê li te tûre bin. Baş e, pa çawa Basra rojê 3,5 milyon bermîlê di neftê difiroşit, 200 milyar dînara ji parê nefta Basra yê dihêt bo mûçexorê dûrtirîn dever Hacî Umran û Kanî Masê li menteqa Amêdiyê û menteqa Pêncwîn û Qel'edizê. Yani em jîn çawa xelkê em hemî li vêrê yên ne saxiyê giran Xwedê neke dil her kesekî hat çêbîtî lê de çît Silêmaniyê Belê. Çareserî. Xala dî Axir ev tişt wextê korona da, wextê korona da gojmekê parey ji cihê taybet hat. Wekî bi erebî dibêjin bo mukafeha vê êşê. Bo bergiriyê ji vê êşê. Bo bo rêgirtinê ji vê êşê. Ew pare hatin çûne sinûrê Silêmaniyê û Helepçe û hatin sinûrê Erbîl û Dihûkî. Di fetreka kêm de ev parê di Erbîl û Dihûk neman. Daxwaz Silêmaniyê kir. Êk car êk car pitir ji 200 milyona bo misteşfayê korona yê Hewlêrê tebera kirin sinûrê Silêman. Pare panqê Silêmaniyê de hebûn, panqa Hewlêrê de nebûn. Bes êketiyê negot ev e parê xelkê Silêmaniyê ye. Pareyê xelkê Kurdistanê ye. Pareyê hemî hevwelatiya ye. Û heger êkî divêt evê tiştî dîvçûnekê ser biket, bila biçite misteşfa Hewlêr ya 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 korona, nexweşxana korona li Hewlêrê de, dê zanit ku di wî serdemî de çend milyon ji Silêmaniyê bo Hewlêrê hatîn bo çareseriya korona. Lê wextê Silêmanî Silêmaniyê pêdivî dermana bûy, bedaxewe dermanê pêdivî ji Hewlêr neçûne Silêmanî. Çunkî wextê derman ji Bexdad hên, derman tên teslîmî hikûmeta merkezî dibin. Hewlêrê. Hikûmeta bibûre ya herêmê li Hewlêrê dibin. Belê belê. Hikûmeta Hewlêrê wan dermana bi şêweyekî dadperwane debê dabeş kir. Ji Helepçe, ji nahiya Meydan Xaneqîn ku ew tabi'ê herêmê ye heta tu xwe li Zaxo dayî. Lê bedaxewe ew dermanê pêdivî ji Hewlêrê neçûne Silêmaniyê de. Du wekû wekû Cenabê Kak Mesrûr serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, nek serokê Hikûmeta Hewlêr û Duhok e. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Pêdivî ye demê cenabê wî dibîne di barodoxê nexweşxanekê li dûrtirîn xal li minteqa Hewraman têk çû. Pêdivî ye wezîrê tendirûstî agehdar ket Bi zûtirîn dem bigehete wî bingehê tenduristî pêdiviyet wî bingehî bû dabîn ket. Çunkî xelkê Herêma Kurdistanê hemû xelkê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Beda xwe nehate kirinê, naçar bû careka dî Yekîtî Niştîmanî Kurdistan biryareka ciwamêrane bidet, nexweşxanê sinûrê Raperîn û Germiyan û Helepçe û Silêmanî, Dermanê pêdivî bû dabîn kir. Xaleka diya here ya ya şejî gotinê ya mirov bêje. Sereray van kêş û bêşê di menteqa Silêmaniyê ku kemiyê parey û ev fişaret nav xwe derekê tê xistine ser da. Ev rûke pisîngekê berfirh e. Ew kesê tûşî nexweşiyê penceşêrê dibin, pêdivî bi çareseriyê û neştergeriyê û lêzerê û kewî heye, Rojane bi dehan kes ji sinûrê Zaxo û Amêdî û Berdereş û Dihokê de û sinûrê Hewlêrê bi têlefonê diktorê di xelkê Dihokê yan bi nameka şexsî ya diktorekê Dihokê raporta nûjdariyê pê ve dikin û yê virê dikine Silêmaniyê yê çareseriyê dikin û çi cara negote jî ev e xelkê Silêmaniyê ye pa derman Dermanê Silêmaniyê ne, pare parê Silêmaniyê ne. Wala em xelkê Duhokê çareser nakin. Bo vê çendê ez daxwaza ji xelkê Kurdistanê dikim destê xwe danin ser sîngê xwe û wijdana xwe aram bikin. Erê boçî boçî desthilat çend dezgayê parastina yan çareseriya êşa penceşêrê bo Duhok nakiret, bo Hewlêr nakiret, bo Helepçe nakiret, di ev bargiraniya li ser xelkî jî rabit. Erê kirîna wê bihayekê hindê giran e, hikmeta herêmê pê çênebit. Erê ew dermanê tên rast e çareserî giran in, derman giran in, derzî giran in. Belê baştir e tu berê hawwelatiyekî ji vêrî Silêmaniyê Nexweşxane dê çareseriya wî ket. Bes xêzana xwe ya birî, dayika xwe ya birî, bavê xwe yê birî, heyvekê dimîne şiqekê bi xwe îcad kir Silêmaniyê. Yan dê naçar bi ji vêrê çite Edene li Tirkiya. Çareseriya xwe kir 5-6 hezar dolara dê de. Ew 5-6 hezar dolara dê berîka wî damînit. Ev hawwelatî dê dua bo hikmeta xwe ket. Ev hawwelatî di rojet bertengaviyê de dê çekê şerefê dite milê xwe û bergiriyê ji hikmetê ket. Ji ber hindê Silêmanî ew pêngava pîroza havêtî pêdiviya xelkê Kurdistanê ne bes Kurdistanê bi tenê Ereb ji Bexda tên, ji Mîsil tên, Iraqî pêk ve xelkê herêmê bi taybet vî helwêstê ciwamêrane yê Êketî Nîştîmanî Kurdistan ji bîr neket, di rojê bertengî de destê Êketiyê bigirit bo nek bo parastina Êketiyê belku bo parastina giyanê xwe bi xwe de. Zor giring e. Mamosta dayê min gelek kêmîn bes ez dê vê pisyarê gihînme cenabê te ew jî ev e demekê dirêj ser em bijîn hilbijartinên pêşwexte ên hikûmeta Iraqê ve çû û hikûmet nehate pêk înan. La gişt la em bijîn çend layeneka xwe gehandeyê ku hikûmeteka zorîne bête pêkînan lê dîmayê em şên bêjin rastî serkeftin neîna ku heta vê gavê rawesta û berev hikûmeteka em bêjîn ya hevgirtî ya tewafiqî ku hemî lê kom bin yê kêm deng înayê û kêm kursî kînayê yê gelek înayê û gelek kursî înayê yanî hemî hevgirtî bin. Ev e çend bîra me tîn te axiftina cenabê xwe cenabê Xwedê jê razî Mam Celal ku herdem behsê wê çendê dikir ku hikûmetek bête pêkînan ya hemya bît, çi li Bexda bît yan jî li Herêma Kurdistanê bît û rolê Serok Bavil Talebanî di vê de çi bû? Corê fermûdeyê cenabê Mam Celal peyvê tu gelet pîroz in. Bedaxewe. Evî miletî qîmeta Mam Celalî nezanî heta Mam Celalî wexer kirî. Piştrast be eger Mam Celal diket jiyanê de ba ev barûdoxê di Iraqê de nedibû. Ev barûdoxê ne hemwar di Herêma Kurdistanê de nedibû. Her dagîrkerekî bi vêşlayekî ve pê xwe bîna vê herêmê de ev e nedibû. Kêşê di nav mala Kurdî cenabê wî çareser kiribû. Kêşê di nav mala Şîî cenabê wî çareser kiribû. Kêşê di nêv Kurd û Ereba, Şîe û Sina, Kurda û Sina cenabê wî çareser kiribûn. Serdemê ew li Bexda de Çi aramî li Kurdistanê hebû. Çend we jiyana xelkî ya xweş bû. Sereray mûçê berdewam û xizmeta berdewam cejnane jî dane xelkê Kurdistanê û Iraqê ya hemî ya. Ev bi sanehî nebûye. Cenabê Mam Celal wextê gotî siyaseta çepke gul. Di wê çepke gulê de cadê Herêma Kurdistanê berfir hebûn. Pirê Herêma Kurdistanê zêde bûn. Avahî û balaxane li Herêma Kurdistanê zêde bûn. Xelkî xaniyet rêk û pêk bi xwe çêkirin. Jiyana a xelkî aram bû. Xizmetguzarî li Herêma Kurdistanê berqerar bû. Ev hemî ji wê bîroka Mam Celalî ye demê digotî siyaseta çepke gul e. Mam Celalî diviya ew siyaseta çepke gul li Iraqê jî berqerar bin. Baş e Iraqeka. Şîe mezheb û Sinne mezheb tê de 1440 sal e ê ku dikujin. Gelek efsaneyî nîne layenek hikmetekê pêr bînit û yê dî tehmîş ket. Em hevwelatiyet Iraqî bi Kurd û Ereb ve yê di saykolojiyekê de jiyayn ku ew saykolojiya Rojhilata Naverast e êk ji wana Filistîn Demê serkirdit Filistîniya digote zarokê xwe, heke êk ji we we, êk ji hewe, xwe di nav cihiya de peqînit, pênca bikujit. Pa heke hûn pênc xwe peqînin, dê çend cihî hêne kuştinê. Ser nimûna bîrkariyê kuştina mirovekî dikire dikire rêje. Ê di vê rê de em ê ser wê saykolojiyê perwerde bûyn. Pêdivî ye ev saykolojiyê hêdî hêdî nemînit. Çîn û tiwêjên dihatî bihên, ev çîn û tiwêjê dihatî wekî welatê di pêşkeftî de bîlhindê bikeneve, êdî mezheb ne rêgir bit, êdî ayîn ne rêgir bit, êdî netewe ne rêgir bit, êdî netewe û ayîn ne bîroke bin bo jiyanê. Ya bîroke bo jiyanê de ew e rêz li hemî ayîna bihête girtin, rêz li hemî netewa bihête girtin, Rêz li mirovayetiyê bihête girtin. Çunke heke hawwelatiyê Iraqî li ser esasê mirovayetiyê ava bû, xwe bi xwe dê rêzê li dînî xwe girit. Çunkî pîroztirîn bû tişt bo mirova, mirov e, paşî dîn e. Çunkî Rebbil Alemîn dibêjit, Min pêxemberê xwe di virê kirîm bo xizmeta xelkî, bo bo pîrozahiya jiyana alemê dîn amrazeke xizmeta mirovayetiyê pê bihête kirinê. Û vêca mirovî dînî pîroz ragirin. Ê baş e, ev biraderê çûyîn û ev layene bi karên daxwaza zorîneya kirî. Umemul Mutehîde, Emerîka, Elman, Fransa, Berîtanya her welatekê dostê Kurda bit. Yê bûye piştevanî bo Kurda ku sîstemek li Iraqê bihête pêkînan, di wî sîstemî de destûrek bihête danandin, ew destûr zaminê zaminê pêkhatê di Iraqê ye, bi taybetî Herêma Kurdistanê. Xaleka kiriye tê de ku sê parêzgeh dengî li ser tiştekî bidin bi razî nerazî dê hikûmeta Iraqê naçar ket, hikûmeta federal ku ew ê biryarê jê becê ket. Baş e ser çava, eger vê gavê em çûyîne Bexda, me daxwaza zorî nekir. Ku ev rûke layenekî hinde kursiyê zorîneyê dibirîn. Baş e, sîstemê siyasê kes nizanin. Piştî çar sal dî hilbijardin hate kirin, grûpekî dî ev ê vê gavê nuke yan ya çarçewe hemahengî, çarçovê hemahengî zorîna denga bir û gotî wellahî bi hema bes em dê hikûmeteka şîî çêkeyn, Ne erebê sin û ne kurdê sin e tê de beşdarî nabit. Îdir em dê çawa şên daxwaza wezîr xaricîye keyn? Em dê çawa şîn daxwaza serokê herêmê keyn? Di vê pêngava hatiye havêtin yan ew ê bêjinê sêkuçka bermûd musellisek bû ku da miletê me daîrit. Ev rêkeftine da bite egerê hindê ku miletê Kurd ew qurbaniyê dayn heta gehiştiye hindê ku destûrek bo Iraqê çêbû 85 sadê xelkî deng ser da, ew destê xwe mala xwe xirab kir wî destûrî pelweşînê. Ev rûke jî ser bîroka cenabê Mam Celal ku siyaseta çepke gul her hikûmetek her destelatek di Iraqê de bête Cêbecêkirin, peyrewkirin, eger ser bîroka Mam Celalî hikûmeteka çepke gul nebit, dê encamêt xirab dîv xwe re înin, dê hindek ji pêkhata ku netewê duê emîn Kurd în, em dê baceka mezin dîn û ew pêkhatê ji me biçûktir di herêma gel me dijîn, di Iraqê de dijîn, ew êkcarî dê bine xulemêş û dê qurbaniyê din. Ji ber hindê ev pêngava Serok Bavil havêtî, Pêngaveka mêjûyî bû wekî wê pêngavê ka çawa cenabê Mam Celal roja wekî dibêjin Yewm el Miraf'e, roja bergirî ji axa Kurdistanê nexşê ser demê Isbetul Umem deyna ser mêza perlemantar û hikûmeta Iraqê her evroke jî cenabê Serok Bavil şiya biçit ne bes nexşê danit belku kelexê xwe, laşê xwe, bîroka xwe bideyn te ber sîngê wan bibite darêjerek. Ku nehêlit ew destûre têk biçit, nehêlit ku sibahî hikmeteka zorîne miletê Kurd careka dî kêmya baran û tepeser kiteve, dîsa bû darêjerê hikmeteka ya zorîne ne ya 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 tewafiqî ne ya zorîne ku xwe li ser layekê dî bisepînit, careka dî leşkerekî ji Besra bînit deynte sinorê Brahîm Xelîl û çiyayê Kurdistanê, çiyayê Gare û Metîne pistalê tonê pîs vî miletî pêşêl keyn. Daxwazê ji cenabê Kak Bavil Keyn û Serkirdê Êketî Niştîmanî Kurdistan helwestê xwe yê berdewam bin, heta qurbaniyê bi êketiyê bidin, belam nehêlin destûr pê bihête pêşêlkirin, mafê di miletê Kurd têbçin. Daxwaza min di vê roja pîroz de ku rojê di Erefê ne, nisbet me xelkê bisilman rojeka geleka pîroz e, daxwazê ji hemî layênê siyasî Kurdistanî bikim, bîr di sibahî de bikeneve, ne ku bîr îvroke bikeneve, Eger dewlemendekê evroke bit belkî hejarekê sibahî bit. Eger evroke ew yasayekê parêzit bidet ku hejarekî parêzit belkî sibahî ew xwe jî bibite mirovekê hejar da desthilat, da destûr, da siyaset wî jî bête parastin. Zor giring e mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Serkeftî bin inşallah daxwaza bexteweriyê. Zor zor spas. Yanî birêz zor spas bi ku hûn jî bînerên me bûn xelekê bê da nav hewe ji van e jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.